يعني لو مو ابو جاسوس يكون في ما جاسوس حتى كده اشياء. أدبي دكتور أدبي رومي يعني جزء في Navê min Fadiya Silêman e, dayika Şehîd Basil im. Ji bajarê Qamişlo. Yanî wek vê roja pîroz, roja ku em berê xwe didin goristana şehîda. Yanî bi rengekî em gelkî hezîn in jî û em kêfxweş jî dibin. Em dihisin ku zarokê me li ba me ne. Şehadet tiştekî gelkî pîroz e. Erê kezeba me dişewite, zarokê me ji ber kezeba me çûne dişewite, nava me dişewite. Lê hema em wilo goristana wan li ber çavê xwe dibînin, em tên hêviya me jî yanî ev goristanê wan e. Her sal ji xwe wek vê salê roja dejnê zarokê me ji xwe tim li bîra me ne, ji bîra me nar. Em çi bikin? Xwedê ji dijmin re nehêle. Ev dijminê hovaneyî xwînxwar. Xêr û gunehê van xorta di histê wan de yê heya roja qiyametê. Siba eydê em radibin ji xwe wek ku adat û teqalîdê me yê berê. Siba em ê rabin kar û xebatê xwe di malê de bikin, haziriyê xwe bikin, haziriyê mêvanê xwe bikin û em berê xwe didin goristanê. Yanî ew jî nayê ji bîr kirin yanî. Bo em neyên em nikarin. Û înşaellah hêviya me ji miletê Kurd e. Ev demê pêş ku em bên demê serkeftinê bin û yek bin, yek rih bin, yek can bin. Em şehîdê xwe ji bîr nekin. Em destê xwe bidin hevdû her sal di xêr û xweşiyê derbas bibin.